Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de behsa van kafira dike. Vê weyza qîla lehum la tufsidû fil arzî qalû innema nehnu muslihûn. Dema ku ji wan re tê gotin fesadiyê, xirabiyê, tevlîheviyê ser wê erdê nekin, dibê na wela em muslih in, em qenc dikin, em başiyê dikin. Allah Teala dibêje ela innehum humul mufsidûne welakin la yeş'urûn. Hişyar bin, baldar bin, ew mufsid in, tevlîheviyê dikin, xirabiyê dikin, fesadiyê dikin lê belê nizanin. Û dîsa behsa va kafirat dike dibê yufsidûne zer'a we nesle. Zîraet, çandiniyê, dexlê, şînayiyê xira dikin û neslê jî. Nesla insana, nesla heywana xira dikin. Û di ayeteke din de Rabbê alemê bê ve weza'el mîzan. Allah Teala mîzanek, pîvanek, eyarek, sîstemek di her tiştekî de daniya. Ella tetgew fil mîzan. Di wê mîzanê de tuxyaniyê nekin. Yanî wê pîvanê nelîzin, wê pîvanê, wê eyarê, wê sîstemê xira nekin. Avan kafira çi kir? Ewil bi tov û bi dexlê, bi şînayiyê, bi geya, bi taam û fêkiya lîstin, genetîka wa, deneya wa, gêdowa wa xira kirin. Ji wê orjînaltiya ku Allah Teala çêkiriye xira kirin. İnsan jî wan dixwe, insan jî nexweş dikevin. Ev yek. Evan kafira wate ku va qanûna derdixin ne bi serê xwe derdixin. Ew derdixin û heta ku êdî bela dikin, dikine tetbîqatê de bi van hevalbendê xwe yê Rojhilata Navîn ê NATO'yê. Van dewletê Rojhilata Navîn ku serokê wan, partiyê wan hevalbendê kafiran e. Hemû jî weke wa layîq û demokrat in, komünîst û sosyalîst in di zêhniyeta wan de ne. Van qanûnê wa di miletê xwe de, di nav miletê xwe de tedbîq dikin, bi cî tênin. Mesela ev aşî, ev aşiyê ku zaroka dikin. Mesela 60 70 sal berê Amerîka hinek şîrê tozî derxist û da zarokan. Bela kir va dewletê Rojhilata Navîn mesela Tirkî bi xwe jî ê niha 60 65 salî wî şîrî mezin bûne. Ew şîrê tozî ku ji Amerîka şiyandî belaş dawa. Ya ma xeyt kafir. Yanî qenciya Mislimana dixwazin. Na. Ê ev serokê van dewleta navê wa ji me ya em dibê miletê zarwê vî miletî na lê belê zêhniyeta wa zêhniyeta ji ber goya Ewropaya, Amerîka û Îsraîlê ya ya kafira ya ev şîrê tozî bi zarwê Mislimana dane xwarin. Evan aşiya jî wilo ne. Ev îlacê ku derdixin, evan îlaca ti carî kafir ne ji bo yî rehetkirin û tedawîkirina wê nexweşiyê çêdikin. Wan nexweşiya tedawî nake, didê sekinandin, piçikî wilo dihedinênê, ne rehet dike û ne dibe û ne dihêlê got pê behesê û pê re nexweşî nedî, sed nexweşiyê dî derdixê. Wa başiyê zaroka jî eynî wilo ne. Û niha herî dawî ev qanûna îqlîm ku derketiye û dibe em ê li heywana nexweşî bela bûye em ê aşiyekê, îlacekê, derziyekê em ê li va heywana bidin ji bo ku nemirin. Bi va derziyê ku kafira gotî û şiyandiya bela kiriye li dinyayê ji xwe bi va derziya bêhtir heywan têne kuştin. Wê heywana biqelênin ku heywan nemênin pez û çêlek û dewarê we heta neyên hûn mala xwe de mirîşkekî xwedî bikin. Neyên hûn baneka xwe ya li ber derî hûn bacanekê tirozekî şebeşekî petîxekî biçênin. Kafira bixwestiye. Mesela İstanbul Sözleşme anîne nav me de dane îmzekirin. Qanûnê kafira bû. Kafir çi dixwazin? Van serok û mezinê me va partiya hemû jî A partî B partî. Ê di îqtîdarê de ê ne di îqtîdarê de. Ê di muxalefetê de ê bi çi awayî bibe. Hemû partî xwestekê va kafira tên necih. Niha jî Yê bikin bi van derziya ku heywana biqelên. Bê çilo pênc sal berê ev korona bi virra derxistin û dinya alem bi van derziya bi va hebê koronayê bi va aşiyê koronayê kuştin. Ew jî te pîlanek bû, projekek bû. Yê ku ew îlac derxitiye, derxist wa bi xwe ew îlaca korona û derziya korona aşiya koronayê li xwe nexistin. Wan giregir û serokê dewletê li xwe nexistin. Bi virra hatine pêşberî kamerayê ku em em li xwe dixin lê na di vir de hîlekek hebû. Kafir çi dixwazin evan serok û mezinê va partiya xwestekê wa tên necih. Ev aşiyê zaroka zerar e. Ev îlacê textora ev ya ev ya şekir ev ya mîdê ev ya tansiyonê ev ya qelba ev ya helandina hestiyayê filan bêvan hemû hîle ne. Hemû xapandin in. Ji xwe ewil kafir wê gidayê, xwarinê hazir gidayê endustrî yê fabrîqa wê bidine we. Zarokê we pê nexweşê xin weke va qola ya, weke va cîpsî ya, weke va danonê ya û şîrê tozî gotine zaroka ji xwe bifira. Zaroka ku nû çêbûyî wê heybekê de heyba li qistexanê bihêlin. Ji diya wê qut bikin. Ê got dê şîr neda zaroka xwe. Şîrê dayikê zarok nemijiya nemijiya şîrê wê dayikê wê ziwa bibê. Ê gava ziwa bû îdî mecbûr wê wî şîrê toziyê ku kafira çêkiriya wê bidina zarokê xwe. Şîrê tozî nedina zarokê xwe. Hanî şîrê çêleka, şîrê bizina. Bidine wana ji wî çêtir a. Ha hûnê bê yaxlî ye, zehf yaxa wê heye, dohnê wê heye. Bikelênin, tûka wê ser bigirin. Bikelên, bikelênin û tûkê ser bigirin. Yaxa wê jê bikirin. Ha mekîne hene ku yaxê jê kêm dike. Yaxê hindik tê de bihêlin. Avnê berdine ser û bidine zarokê xwe ji wî şîrê tozî çêtir e. Gelî dayîka, gelî dê û bava. Û dîsa esi esi. Van derziyê heywana va aşiya li heywanê xwe li çêlekê xwe li pezê xwe nexin. Ev jî hîleke ku kafira xwestiya. Dixwazin ku heywana ji dinyayê biqelênin, Allah Teala pîvanek daniye bi wê pîvanê dibê ku newê lîstandin, bi wê eyarê newê lîstandin. Baldar bin. Allah Teala dibê ev kafir ti carî xêra we naxwazin. Ti carî naxwazin ku xweşiyeke bi ser we de were. Ya dema ku kafirekî Av diguazî tîme û kafir jî av da te zanibe ku ew av jehr tê de ye. Yan ew ava şor e wê te bêtir tî bike. Yan ew ava şîrîn e wê te zêde dîsa tî bike. Îlla jehrek tê de heye. Yani ku kafira tiştek da te tu zanibe ku tê de hîlekek heye. Allah Teala me hişyar kir bê ev filo û Yehûdî neyarê we ne. Wa ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan û rehber. Ê ev partiyê me yê siyasî, A partî, B partî, ê Tirka, ê Ereba, ê Kurmanca bin, hemû girêdayê bi Ewropayê bin. Ewropa çi ji wa bixwazê, çi qanûna bixwazê, wê qanûnê dikine tuzika partiya xwe de, di meclisê xwe de, di parlamentoyê xwe de derdixin û bi wî miletê ku dibê ez misliman im didine tetbîqkirin. Ê ev milet mezin bi destê xwe mala xwe xira kir. Ma ne milet serê 5 sala 4 sala carekê raya xwe waya xwe dê va partiya û her tim her yekî li pey partî kê diçin. Alîgirî piştgiriya wê dikin. Ê kêjan partî were îqtîdarê hemû jî wê hevalbendiya kafira bikin. Qanûnê kafira xwestekê wa di nav xwe de êne cih. A dê îdî tişta ku we bi destê xwe kiriya a dê îdî hûn jî cezayê xwe bikişînin. Ev qa nexweşiyê ku çêbûne hemû ji gidayê wa û ji îlacê wan in. Bi denga dinyayê, bi eyara dinyayê, bi pîvana dinyayê, bi sîstema dinyayê lîstin a wê halê. Em nabê mar û tûpişk zerar in. Belê. Mar û tûpişk tu bezê ji dinyayê biqelênim çênabê. Tamam mar û tûpişk te dît te te di hewşa xwe de te di mala xwe de te di hundirû de dît tê bikuşê. Te di ser mêjê de jî bê te li mêja xwe betal bikê Û tê herî wî bikuje lê belê negoyî dî tê îş bike, tê ji xwe re bike îş tê li çola bigerê, li çiyaya bigerê, tê bê ez ê tuxmê mar û tûpişka ji dinyayê qelênim. Na, tu biqelênê dîsa pîvana sîstema kaînatê ya ku Allah Teala daniya tê xira bike, zerarekê tê jê bînê. Dibê ku ew mar û ew tûpişk hebin, dibê ku ew mişk hebin. Çi heywanatê gotin bê wele niha bi zerara her yekî wezîfeke wî heye. Tê kontrola wê de tê bişixulînê. Hîndî niha radibin dibê em ê çi bikin? Ji xwe fêkiyekî baş nehiştina êdî ev heywan û pezê ku mayê jî divê em ê biqelênin. Wê bi çi qelênin? Wê 45 sal berê derziya koronayê li we xistin. Li dinyayê hemîkî li millet dane xistin. Axleb jî li Rojhilata Navîn. Aha wê niha bi va derziyê heywana jî wê heywanê we qelênin û êdî peyra goştekî sixte wê çê bikin. Miletê me ehmeq e wê dîsê wî goştî bixwê. Bê çilo niha milet wê qolayê dibixwê, wa cipsiya dixwê, wa hazir gidayê dibixwê, wê Nutellayê bê çiya çiqomîqokeke bê çopilmeke dixwin. Ev hazir gida hemû, ev enerjî içecek hemû zerar in zerar. Kafir vê bi zanebûn Çê dikin û bi miletê misliman dine xwarin. Ya gelî misliman hişyar bin hişyar. Allah Teala dibê kafir xêra we naxwazin. Kafir neyarê we ne. Tamam we ji destê neyarê xwe dirajê ya hingivî jî bidê te ew hingivî tê de jehr heye. Zaniba neyarê te gava berê te darê ke zaniba ku dabikê tuzaqekê li te dibikê. Ay wadê ku ne di rehberiya Quranê de hereket bikin, aha hûn ê hal û kevine dabikê kafira de. Min di xêr û xweşê de.